Belê ji xwe hûn jî zanin di nehê cotmehê de nehê cotmehê sala derbas bû yanî tîfaqek neva em bêjin Partî Demokrat û Mistefa Kadimî de hate îmzakirin. Ew tîfaq jî li ser çend xala hate îmzakirin yanî dixwazin careke dî Şingalê em bêjin berxwedaniya Şingalê, hebûna Şingalê tune bikin di wê de. Em jî zanin yanî ev tîfaqa hatiye çêkirin tîfaqeke siyasî bû, tîfaqeke ne di gor berjewendiyê civaka Êzidî û gelê Iraqê bû. Ev tîfaq dextê em bêjin derve ser hebû. Ew jî yek ji wan jî dewleta Tirk. Ew tîfaq ji çend xala pêk dihat. Yek parastina Şingalê, yek em bêjin vegera koçberan. Biborin a dîtir em bêjin îdareke nû û a dîtir jî avadankirina Şingalê. Yanî tu lê nêrî her çar xal jî Xalê pîroz in yanî însan lê dinêre yanî dibêjin ev xalê pîroz in û ev xal baş in û ji xelkê Şingalê re û ji miletê Êzidî re xweş in. Bes ka di pişt wan de çi heye? Bele. Vîba miletê me vê baş zanibe yanî di pişt wan de çi heye? Di vê derê de mesele însan fêm bike sebebê vê îtîfaqê çilo hatiye çêkirin. Çima yekî ez ê bêjim bêyî civaka Êzidî hatiye îtîfaq hatiye çêkirin. Yek em bên xala parastinê. Îro Şingal aliyê parastinê de aliyê emniyê ve ji Bexdayê emantir e. Ji Hewlêrê emantir e. Ji Dihok û Silêmaniyê emantir e yanî. Şingal emana Şingalê li dîroka Şingalê de Şingal weke roja îro eman nebûye. Kar hemdele tiştekî Şingalê ne şêvê nîşêv însanê ser rêya ne ser rêya binêvên çi bin yanî aliyê emanê de yanî tiştekî em bêjin sedî sed emana Şingalê. Yanî carekê di do wisa ez ê bêjim ev Amerîka Amerîka carna tevlî hevî tê çê dibin. Carna hinek însan ez ê bêjim Têne kuştin, hinek însan derba lê girdin, hinek însan yanî ev dinyayê de hemû ye wisa yanî dinyayeke tê di jiyaneke de bî mişkîle wê hebin. Bes aliyê emnî emana Şingalê emaneka xweş e û emaneka fûl e bila ti kes xwe nexapîne. A dîtir em bên wextê dibêjin di wê de em bêjin daxuyaniya wan jî de di wê em bêjin tîfaqa wan jî de ew dibêjin vegera koçbera eman yanî wê dibêjin em ê 2500 însanî polîs çêkin. Ê zêdeyî 2500 însanê ma yanî bi 4000 û 5000ê me îro wî berxwedaniya vê axê dikin. Ji sala 2014 de wî Şingalê diparêzin. Tê wan ji çilo nû yanî polîsa çêkî. Vîbetê nêrnê xelkê Şingalê. Bes bila miletê me baş zanibe ew êdaka behsê dikin dibêjin em ê çêkin bila miletê me zanibe ew ne zarwê di rezîl û belengazan e. Ne zarwê miletê me Yêzidî wan însanê berxwedêr in. Wê dixwazin ji wan însanê em bêjin kurmancê dora me yanî wê bêjin ew jî şingalî ne, wan kurmancê dora me, wan însanê tade û neheqî li me kirî û li nêv de hinek însanê girêdayî Partî Demokrat dixwazin van bigine hêzeke parastinê û Şingal ê xelkê Şingalê ne û xelkê berî 2014 her tiştê wek qebûl bikin. Adî vegera koçbera berî vê tîfaqê û bikin rojek nebû haka heftî malî, sed malî, 150 malî heta 50 malî rojek nebû haka venegera Şingalê. Tîfaqê û kirin rê van koçbera girtin. Çima metirsî di ser xwe dîtin. Xelkê me vedigeriya Şingalê wextê û behsa koçbera dikin dîsa ne behsa koçberê Êzidî dikin. Behsa kurmancê Şingal, Tata, Mitêwta, Serhokya behsa van dikin. Belê koçber vegerine Şingalê êdî Kurdistanê bi xwe dihise yanî em bêjin Herêma Kurdistanê bi xwe dihise yanî êdî deîf dibe. Û wan koçbera îro weke belgeyekê li hemberî dewletên navnetewî hemberî Iraqê pêk tîne, hemberî Şingalê pêk tîne. Ez dibêjim ez koçbera xwe yî dikim. Dibêje ez nizanim miletê dî hemû nêv me de ne, ev çend sal e ev çend kampa û dera dîtir di wextê hilbijartina dengê miletê Êzidî hema ê ne ji wan re be hema dişewitîne. Yanî ew hebûna koçbera di wan di wê derê de ew yanî belgeyeke mezin e destê wan de ew naxwazin miletê me ji wê derê ji wê koçberiyê vegere. A dîtir çi dikin? Adî di di heke koçberê me di wê derê bin, ez ê bêjim di wan kampa de bin, bi exlaqê civaka me dileyîzin. Îdî anîne wê hedî yanî ew miletê ez bêjim ew bahoriya Êzidî taye ew bahoriya xwedan exlaq, xwedan çand, îdî dest avêjine exlaqê wê. Îdî şixulê bêexlaq û heta berî ve çend roja jî wan jî hûn jî bûne şahida, ez ê bêjim Yanî çend çend keçik ji ji wan kampa name nivîsîne û ew ê şake ji destê DAIŞ hatîn, dîsa dixwazin wan bigehîne DAIŞ. Ew ê heke malê wan bi xwîna xwe, bi keda xwe, bi perê xwe û şervanê ma ez ê bêjim bi deha şehîdê diketin ê di taybet em bêjin rêz û silavê me ji wan re hene hêzê di Qesedê jî Bi deha şehîdê diketin heta keçeke rizgarê dikirin tanîn. Îro careke dî di bin navê minedima de, di bin navê heqûqil însan de minedimê di DAIŞ'î çêkirîne û wan keça dîsa vedigerîne digehîne wan DAIŞ'a. A îro bi axlaqekî wisa bi serê mujtemeyê me Êzidî dileyîzin yan dera dîtir ez ê bêjim bêaxlaqiyê dikine nêv civaka me de. Ew dixwazin tiştê 2014 pêk nebûyî, pêk nehatî îro li wan kampa de pêk bîne. Ew bêguman yanî yek Êzidî îdî bêjin bêhîvîtî ya dî nuqtedofê de yanî ez ê bêjim yanî weke Ev civaka xwedançand da li hemberî dinyayê bêjin a ev in, êzidî ev in. Yanî êzidiya reş bikin, êzidiya tune bikin. Yanî di hinek ciya de êzidiya li hemberî civakê dî jê re bigne dijmin. A hinek tişta de ev in yanî bêjin êzidî yanî ew êzidiyê xwedanexlaq dixwazin ji exlaq bêxin. Yeke ev, a dîtir dixwazin heke û koçber niha em di vê derê rêz û îhtiramê me ji wan re hene. Her însanekî li kê derê dengê me bike rêz û îhtiramê me jê re hene û silavê me jê re hene. Taybet miletê me yê kampa. Bila li wê xewa 2014 de nemînin. Li sala 2014 em ketine xewekê yanî xeweke wisa em bêjin Dijmin dorê me digirtin, Partî Demokratê digot yek ber wan nayê. Me û DAIŞ tîfaq kiriye, DAIŞ tîfa yanî êrîşî wan naka. Yanî yek ber wan nayê. Yanî di vê derê de xeweke wisa weke straneke Faris Gabarî hebû digot em lorandin çendê cara. Yanî çend cara dî me dilorînin û me dinivînin da me bi xwe nehesin. Îro jî xelkê me yê kampa di wê xewê de dilorînin. Wê xewa giran de nahên li bi xwe bihisin. Îro metirsî îro a metirsî ne ser axa Şingalê ya. Bila yek însan êzdî xwe nexapîne, îro metirsiya here mezin e li ser kempê di Başûrê Kurdistanê ya. Ne li ser axa Şingal, tu lê nêrî dijminê te wextê tu binêrî dijminê te miqabilî te bê tu hingê natirsî. Tu zanî kî der dijminê te yê te kî der tê çilo berxwedaniyê ji xwe bikî. Wextê dijminê te yê nêv te de ba, û tî bê parastin bî ahengê xeteriya mezin. Baş a. Heke îro terempêlek ez ê bêjim tîn tî kirin birin weke Til Izêr û Sîba Şêx Xidir di kempekê ji wan de fecirandin. Kî însanê ji wan kempa felite? Heke îro însanekî î wek em bêjin Î DAIŞ'î û ji xwe em zanin îslametiya a hişk di wir de heye û îro wî tiştî dimeşînin. Heke çû xwe li kempekê ji wan de feciran. Kî ji wan kempa wê felite? Em lê nêrin çadireke agir pê dikeve heta cînarê wan pê dihise ew mal hemû tê de dişewite. Îro metirsiyeke mezin e ser wan kempa ye, ser wan çadirê me ye. Yanî metirsiya min dibînin ne îro ne ser Şingalê ye. A dîtir em bêjin mesela van tîfaqê me xwest em hinekê vekin di nuqte jê me gotin ev in. Dixwazin van koçberî bi Silman vegirine Şingalê ne miletê me. Em jî dîsa em dibêjin rêz û îhtiramê me ji her însanekî ser çi baweriyê re heba heye. Ew bisilmanê dest navî dibe namûs.